biçime cem birêz Serhan Afacan, Serokê Navenda Lêkolînan ya Îramê ji Enqerê li gel me ye. Ez ê hem vê pirsê jê bikim hem jî di derbarê Îranê de, rewşa Îran û danûstendinan de. Birêz Afacan, tu bi xêr hatî Rûdawê. Beriya mesela Îranê ez dixwazim pirsekê Belê, ez dixwazim pirsekê di derbarê vê devjenga di navbera Îsraîl û Tirkiyê de bikim. Gelo wê ev tundtir bibe ev peyamên nivîskî di navbera Netanyahu, Katz û rayedarên Tirkiyê de? Şimdi bence ortada bir ağız dalaşından ziyade Bi nêrîna min li wê derê ji şeredevkî zêdetir tiştek heye ku Îsraîlê weke şûngeheke bêbawerî ava kiriye. Hinekî wê helwesta li hember Îsraîlê jî ev yek destnîşan dike. Nexwe eger ku rewşeke wiha nebe berpirsên Îsraîlê çiqas daxivin bila biaxivin jî hîç qet pêwîst nebû jî ku Tirkiye bersiva wan bide û berpirsên Tirkiyê pêwîst nebû ku bersiva wan jî bidin. Lê her weke ku îro Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan jî got, li Tirkiyê hewleke bidestxistina axê, hewleke kontrolkirina navçê û birêvebirina axê heye û hewleke nearamkirinê heye. Lewra li vir eve weke bersivdayîna Îsraîlê yan jî şeredevkî di navbera her du aliyan zêdetir ji bona nehiştina pirsgirêka Îsraîlê û bêbandorkirina wê û rêgirîkirina li hewlên nearamkirina navçeyê ez bi xwe Belê hinekî jî mesela Kurda Îsraîl li hemberî mesela Filistîn û Xezzeyê bi kar tîne li hemberî Tirkiyê. Yanî dixwaze ji Tirkiyê re bêje eger tu behsa Îsraîl û Filistîn û Xezzayê bike ez ê jî behsa Kurdan bikim. Peyameke bi vî rengî dixwaze bide gelo? Bu hep böyle oldu. Ev her tim wiha bû. Îsraîlê her tim wiha dikir. Ev ne cara yekê ye jî ku Îsraîl wiha dike. Heta eger ku hûn bê bîra we, car bi car dema ku Tirkiye ew qirkirinên li Xezzeyê û yên li Filistînê rexne dikirin û Îsraîlê jî bi berdewamî bi şêwazeke ku qet eleqa xwe pê ve nebe behsê bakurê Iraqê, bakurê Sûriyê dikir û Tirkiye bi wê yekê tometbar dikir ku Kurdan qetil dike û qirkirinan dike û dixwaze weke materyalek li hemberî Tirkiyê bikar bîne. Her ji ber vê yekê jî bû ku di sala 2024 an de meha dehan de ku ev pêvajoya Tirkiya bê teror yan jî pêvajoya çareseriyê ku dest pê kir, yek ji wan armancan jî ew bû. Wê demê berpirsên hikûmeta Tirkiyê û berpirsên Tirkiyê jî digotin ku di daxuyaniyên Abdullah Ocalan de jî hebû ku Îsraîl û Amerîka bi taybetî jî Îsraîl dixwaze ku Kurdan bi kar bîne, lewma pêwîst e em vê pirsgirêkê çareser bikin, di nava rastiya navçeya xwe de bi kar bînin, dibe ku Kurdan bi kar da ku Kurdan wisa nebînin ku bi kar bin bi kar bînin û ji xwe re bişuxulînin, lewra vê yekê pêwîst e wisa bikin ku Kurd xwe li welatê xwe bibînin. Helwesteke wiha nîşan dibûn. Vê yekê tenê Îsraîl nake, hûn jî dizanin ku herî dawiyê dema ku Amerîka êrîşî Îranê kir, hem Kurdên li Îranê û heta û rêveberiya Kurdan ya li bakurê Iraqê jî dixwest ku li hemberî Îranê bide şerkirin. Lê belê çi li Erbîlê çi li Silêmaniyê û Kurdên din jî gotin ku ew qet wisa nakin ku bêne bikaranîn û Belê ez ê bême ser mesela dan û stendinên li Îslamabadê. Tu encam derneket wisa xuya ye bi qasî ku di medyayê de tê belavkirin. Wê careke din şer dest pê bike bi dîtina we? Şimdi aslında bence cumartesi günü İslamabad'dan Ya rastî roja şemiyê yek ji wan encamên herî girîng ya ku ji Îslamabadê derkete ew bû ku ji xwe agirbestek roja sêşemê de hatibû ragihandin. Herê wekî ku tê zanîn piştî Îslamabadê jî agirbest xirab nebû. Nêzî neh rojek mane û heya niha jî agirbest berdewam e di navbera her du aliyan de. Ew îrada wan jî heye. Ez vê yekê weke zemîneke bihêz jî dinirxînim weke şexsî ev e nêrîna min e. Ji bilî wê. vê yekê jî helbet ku mirov rojekê bê cem hevdu her çend 21 demjimêr jî bê 24 demjimêr jî bê lê belê ji xwe zehmet bû ku di di hevdîtinekê de bikaribin ku van pirsan hemûyan çareser bikin. Dikaribûn ku li hevtêgihiştinekê jî îmze bikin lê belê niha Di demekê de ku wisa xuya ye her du alî peywendiya wan bi hev re heye, ev yek jî di daxuyaniyê wan de jî mirov jê fam dike. Niha ku heya niha agirbest berdewam e bi nêrina min girîng e. Lê îro bi demjimêra Tirkiyê an ku nêzî demjimêr û nîveke din her weke ku Serokê Amerîkayê got û Centcomê jî ragihande ku wê gotine wê Tengeya Hurmizê bê dorpêçkirin û yan jî wê bidine ber xwe weke bereyekê. Eva hên bi temamî nayê zanîn, lê belê ew hevdîtinên ku dibêjin ku li Îslamabadê serkeftî nebûn û niha jî ku agirbesta di hefteyî berdewam e, bi nêrîna min wisa dike ku hîn hêviyek heye ji bo lihevkirinê. Belê birêz, Ajansa Farsê ya Îranê li ser zarê Çavkaniyeke ku di nava şanda danûstendinan de cî digire gotiye, Îran êdî danûstendinan nake. Bi dîtina we şansê Îranê yê ku xwe ji danûstendinan bikişîne heye gelo ew dikare careke din têkeve şerekî dijwar li hemberî Amerîka û Îsraîlê? Şimdi bu müzakerelerin olup olmayacağını Niha ku ew muzakere wê bibin yan na, eger mirov aşkera bibêje hinekî Amerîkî biryarê didin. Ev a aşkera ye. Serokê Amerîkayê ku bibêje ez qet li gel Amerîkayê naaxivim û ez her êrîş bikim wê her êrîş bikiriba. Ka wê bikariba bigihîşte armancê xwe yan na, ev a mijareke din ya gotûbêjan e. Lê belê ev yek gelek zelal bû di dema berdewamiya şer de. Amerîkayê dema ku got werin em ê rûnên, Îran jî hat li ser maseyê rûnişt. Wana bi xwe ev yek gotibû. Lê helwesteke wiha ku em careke din rûnanên û muzakereyan nakin, hinekî aliyê xwe mentiqî heye. Ew jî ew e ku çend roj e ku Amerîka gefan li Îranê dike. Duh jî Serokê Amerîkayê ev gef li Îranê xwar di demekê de ku ev gef berdewam bin, Îran jî ku bibêjit ku em jî li bendê ne û danûstandin bê kirin wiha bibêje eva mirov nikare li benda vê yekê bimîne. Lê belê ez bi xwe di wê baweriyê de nînim di vî warî de ku ez dibêjim peywendî di navber her du aliyan de berdewam e. Amerîka niha difikire ku ka dikare çi ji Îranê bisîne çi nestîne. Îran jî dema ku şanda Îranê jî dema ku ji Îslamabadê cuda bûn û hatine welatê xwe wê demê reşnivîsek dabûn Amerîkayê. Birêz Afacan di van dan û stendinan de eger berdewam bikin wê çarenivîsa hêzên wekîlên Îranê çi be gelo? Ew navê eniya muqawemê lê dikin. Di van dan û stendinan de wê biryara li ser wan çi be? Şimdi en büyük tartışma konulardan bir tanesi Yek ji mijarên gotûbêjên yê girîng ev bû. Hûn jî dizanin ku ji hefteya borî heya niha li ser Libnan û Hizbullahê em behsa vê yekê dikin. Îran bi temamî weke welat, weke girse, weke alîgirên hikûmetê gotine ku ew Hizbullahê û Libnanê tenê nahêlin. Wê li pişta wan bin. Heta rêberê Îranê yê berê ku 28 Sibatê hat kuştin Elî Xamineyî û bi xwe wê demê jî piştevaniya xwe ragihandibû ku li Tehranê xwepêşandanên mezin hatine bilind hatine encam dan û ala Îranê û alayên Hizbullahê hatin bilindkirin. Niha li vir di demekê de ev mijara sereke wek mijara Hizbullahê tê dîtin. Di vê pêvajoyê de hinekê jî li derveyê babetê man. Li Babilmendebê zêde pirsgirêkeke mezin derneket. Lê belê mijara Hîzbullahê eger ku Îran divê ku bigota eva şerteke serekî ye û qet nabît ku bê paşguhkirin, di demekê de ku agirbest hat ragihandin, Îsraîlê yekser êrîşên xwe bo ser wan kirin û 254 kes li başûrê Libnanê kuştin ku eger bo Îranê eva merceke bi hebûn û nebûnê baya nediçû Îslamabadê û hevdîtin jî bi Amerîka re nedikirin. Helbet Îran wê hewl bide ku bereya miqawimê li ser lingan bihêle, lê belê hinekê jî ketiye xema xwe, xema xwe. xwe ya niştimanî û berjewendiyên xwe yên niştimanî ji bo bi temamî bidawîkirina şer û garantiyê werbigire ku êdî qet êrîşî Îranê neyê kirin û herwiha dorpêç li ser bêne rakirin û mijara atom û hindek karûbarên teknolojî de jî asankarî bê kirin û ev mijarên sereke ne ji bo Îranê. Belê birêz pirsa min î dawî jî bira di derbarê garantoriyê de be gelo Welatekî weke Çînê eger bibe garantor di van dan û stendinan de, egera berdewambûnê wê zêdetir nebe? Kesinlikle olur. Û teqez wê bibe. Û Çînê jî bi xwe ragihandibû ku ew piştevaniyê li vê proseyê dikin. Lê belê ez bi xwe bawer nakim ku tu Çîn bixwazibê ku bibe navbeynkar. Bawer nakim Çîn bi xwe bixe bin bareke wiha. Beriya vê jî hûn dizanin ku par jî hebû lê îsal jî Amed weke ku Amerîka dixwaze Rûsyayê bixe nava vî karî û nêrîneke wiha hebû lê rewşa Rûsya jî diyar e lewra di vê qonaxê de garantoriya Rûsya jî dibe ku zêde bi kêr neyê. Lê eger ku ev kare berdewam be û Îran jî dixwazît ku garantoriyek hebe wê demê dikarin ji Encumena Ewlekariyê ya Netewên Yekbûyî biryareke derbixin. Pêwîst nake keseke din jî bibe navbeynkar û dikarin vê biryarê derbixin. Lê berî her tiştî pêwîst e Amerîka razî bibe. Ku eger Amerîka razî nebe ku eger ku nexwazît ku Encumena Ewlekariyê biryareke wiha bide ev yek çênabe. Lê li gorî peyamên ku heya niha têne belavkirin nîşan didin ku Çîn bi tena serê xwe naxwazît beşdar vê pêvajoyê bibe û bibe navbeynkar û garantor. Gelekî spas birêz Serhan Afacan, Serokê Navenda Lêkolînan ya Îramê ji Enqerê tu mêvanê me bû zor spas.